Peyamek ji bo na girgirek û mezinê çiyayê Şingalê ku xwe kir mezin û girgirek di wê derê de xwe kir semyan ji bona Şingalê û çiyayê Şingalê û miletê Şingalê. Wanê korî, xwehrî, mehrî di nanê wan ketîn linkî wan tirbê de û linkekî ji derve. Ew ê ku serê xwe û lingê xwe ji hev nas nakin nizan rajin qelemê navê xwe binivîsin. Xwe kirine mezin. Her serok eşîrek, serok malbatek, axak û axewatek hatiye xwe kiriye rêvebir. Çiyayê Şingalê de û Şingalî tar û mar kirine, bûne xulamên ber destê xulama. Bi ratibê xwe pê ve û bi perê xwe pê ve tişkî di negirtine birayê min. Çiyayê Şingalê difiroşin birayê min têra xwe pere girt, mamê delal xalê hêja. Eyb e ji we re. Yanî salek du sal mane hûn ê bimirin. Ji însan re nav dimînê. Navkî ji xwe re ava bikin. Rê bidin însanê munasib ku li cihê munasib birûnê. Bela xwe vekin ji vî miletî. Rê bidin keç û xortê êzîdiyayî xîretkêş ku werin bi rê ve bibin. Alem û dinya bi sedê sala pêşeroja miletê xwe fikirî û ni bi xwarina zikê xwe û ni berberiya xwe eşairî û difikirin. Ew tiştê ku berê wa bi hev dikir niha jî û li ser hesabê êzîdiya bi hev dikin wê band û bazê bi hev re kişînin, wê xasûmê bi hev re dikin. Li ser hesabê vî miletî. We mala vî miletî xera kir. Berî fermanê we ev mileta firot, niha jî hûn vî miletî firoşin ticaretê bi vî miletî dikin. Her yekê werê bala filan kes şêrê çiyayê Şingalê. Ka şêr hatiye te kuro? Eyb e ji te re. Miletê te yê di binî çadira de, miletê te tar û mar bûye, her û alem li te dê, her û alem bomba di ser serê te de barînê û heta niha tifaqek tifaqek û nikan tifaqek xwe çêkin. Her yekê bi serîkî ve çê. Ser te jûnê bi ol Şingal, dinya jî xerab e bi terka Şingalê dadin. Te çi di Şingalê dihişt? Wexta ku ez jî berîka xwe tije bikim wela ez jî met'ama xwe dema û met'ama min min xwe dîkê wela dinya jî xerab e ez terka met'ama xwe nadim. Ji ber ku met'ama min pera ji min tînê lê belê ez şixul im. Ez tehem im. Lê hûn mala xwe rûniştîne li ser xwîna Êzîdiya hedekê ji we perçe kiriye destê xwe we mala vî miletî xera kir. Miletê Şingalî hebikî aqil bigirin, li xwe bigerin, li xwe bipirsin, tiştekî bi we de nemaye û hûn çima ranabin ser xwe? Hûn çima li dijî van ranabin? Bi kurk û ebayê van nagirin, li nav ser û guhê van nadin van ji wê dê derdayêxin. Rûne li cihê xwe rûne xweşik. Tehtîrama xwe bigire li gora emrê xwe ehtîrama xwe bigire. Tehtîrama xwe nagire em ê ebayê te li nav serê te xin. Tu mecbûr î rûne lingê te li ser serê te. Niha em kê bê wela qehreman bê exlaqî li dijî îxtiyar û mixtiyarê me kirina. Îxtiyarê got me bifiroşê, îxtiyarê got tîcaretê me bikê, îxtiyarê got li ser şeref û namûsa min rûniştî û tişkî ji min û misteqbelê min re nakê. Ev çi îxtiyar e birayê min? Yanî me got rehsipiyê me na. Rehsipiyê xelkê xelkê li hev ditînin. Rehsipiyê xelkê din pêşiya xelkê xelkê bi tifaq dikin. Yek ji we ne musteed e kê yek saniyê ji xwe ji ê din re kêm bikî. Bend û baza we û berberiya we. Çilo bav û kalê we bend û baz û berberî dikişand, niha hûn wê bend û baziyê eşairiyê di wê derê de dimeşînin li ser hesabê vî miletî. We ev milet kor kir, we lal kir, we seqet kir, yanî ev milet we tar û mar kir. We tişk di vî miletî de nehişt. Şingalî hûn jî li xwe pirsin birayê min. Hûn jî li xwe pirsin, li misteqbelê xwe bipirsin. Hicra cemaîya, hicra cemaîya ti kes ne musteede werê bi teyara werê li çiyayê Şingalê deynê we hemîçka li teyara siwar kê we bînê li va dera welatkî ava bikê ji we re. Hicra cemaîya ji we re hicra cemaîya çi ye birayê min? Ti kes ne musteede werê ji we re sînorkî ava bikê û veqetînê. Wexta ku tu bixwazê heqê xwe, heqê te. Bi te'ba te tê standin, bi keda te tê standin, bi xîret û tifaqa te tê standin, bi zanebûn û qelema te tê standin. Ne bi şixulkî eşwaî û şixulkî eşairî û bi tirrek û virrekî tişkî tu bi ser nayêxî. Silav û rêz ji bona her şingalîkî xîretkêş lê rabin li dijî va rabin. Ez dexîlê we me. Qurbana çavê we. Li mafê xwe bipirsin, li heqê xwe bipirsin. Li xwîna xwe bipirsin. Li wan keçê xwe bipirsin. Keçikê me wexta ku dikirin qefesa û dişewitandin digotin hol hola Tawusî Melekewna agir jî berdin rihê me. Em ji dû navê Tawusî Melek me nagirin. Ew zarokê goldarî çavê diyê wan e bi saxîtî perçe perçe kirin. Ber vê bîra we yewel yewel malê dinyayê ne tişke ûlen tê bimirê malê dinyayê ji dinyayê re mînê hey xwelî li ser.